چیرۆکە باوەڕنامە مرنێ خەلەکە هەشتا نویسکار زارە ساڵح شێرگە و مەمۆ وێ ئێڤارێ تێرا خوا بە هەڤرەمان گەه دمەشین و گەه درونشتن کول و دەردێن خوا ji هەڤرە digotin û bi hev re par dikirin ta ku hinekî bêhna wan fereh bibe. Şêrgo vabû doranî vê şevê de bes e em herin malê ji ber siba ez ê zû herim cihê pasporta. De berebe Xwedê ji binî xewa min nayê heke ez sibehê zû ji xew şiyar bûm hema ez ê werim te li wir bibînim. Her du hevalan xatir ji hev xwestin û berê xwe dane malê. Memo li mal cilê xwe guhertin bêcemê xewê li xwe kir raştı selahiyê avê û xwelîdankê û êdî çû serê ban ser textê xwe ser qeryolê xwe. Malî tev razihayî bû. Xewa Memo nedihat. Rabûr û nişt û çixarek pêxist. Gelek tişt serê wî de diçûn û dihatin lê her bela wî li ser çûna sibehê bû. Şeveke tebaxê bû ku bayê germa havînê jî hinekî qulip dibû ber bi hînkayiyê ve diçû. Azman tev ximilandî bû ji stêrikan ji ber dinya sayî bû. Dem bibû piştî nîvê şevê lê carna hinek deng dihatin. Ji dûr ve jî yekcaran dengê stranên daweta dikete ber guhê wî de. Mîna dengekî ku ji newala dihat çikû xuya dikir ku ji devereke baş dûr bû. Memo zanîbû ku wê dengê dawetan bê. Ji ber ev heyva tebaxê heyva destpêka guhastina bûka ye. Xelkê çinîna xwe xilas kiriye û perê palehiya erdan jî birin e. Êdî kêf û şahîn e û şêranîn e. Dikir û nedikir çavên wî nediçûn ser hev. Stêrikên şevê ew taristan şikandibû. Memo sebra xwe bi wê endeziyarî û hendisa yezdan û xweşikbûna stêrikan tanî ku xewn û xeyalan hêviyan li cem wî geşbînî dikirin. Ji nişkê ve stêrek ji asîmana li ber çavê wî hate xwar. Di cî de hêvî xistin dilê xwe. Dea û xwezî ji xwe re kirin. Wî jî bihîstibû ji diya xwe û hineke din jî ku mirov bi çavê xwe bibîne ku stêrek bêne xwarê êdî mirov ku tişta hez dike bixe dilê xwe de bi ketina stêrkê re wê çaxê li gor dibêjin wê pêk were ku Xwedê hez bike.